بوهابونا kerestên xwarinê û di heman demê de bilindbûna nerxê dolar beramberî leyreya Sûrî jiyana welatiyan li Rojavayê Kurdistanê zehmet dike. Welatî zehmetiya jiyanê vedigerîne li ser fişarên peyedê li ser wan. Gotan haw tevî xirabiya rewşa aborî lê peyedê bacan li ser wan ferez dike. Îro buha yekê dolarê Emerîkî li bazarên Rojavayê Kurdistanê geheşt 523 leyreyên Sûrî. Welatiyên Rojavayê Kurdistanê gazindên xwe ji buhabûna nerxê dolar beramberî leyreya Sûrî dikin û bi taybet ku niha buhayê keskatiyê jî li bazaran bilind bûye. هابونا دولار تعديل ملطكي مواد بهاد بن شعب فقيرة مواد غذائي حمو تجار تحكم بيتكن نتيجة دولارة خضرة نينا حمو بدولارة. Ji alîkî din ve geleke welatî gazindên xwe ji çekdarên peyedê û saziyên bi ser vedikin ku saziyên peyedê bacan li ser welatiyan ferz dike û kesên ku pabendî biryarên wan nebin wan ê siza dikin. Berî çend rojan li bajarê Qamişlê Rojavayê Kurdistanê dezgeha ku navê xwe dike şarederiya Qamişlê bi ser peyedê ve bazirganên bajêr agedar kirin ku seredana wan bikin. Li gorê şarederiya peyedê li Qamişlo ku divê her bazirganek muleta rêveberî ji wan werbigirin û kesên ku pabendî vê biryarê nebin dê werin sizakirin bê ku bizanin ev muleta rêveberî ji bo çi ye. Ji aliyê xwe ve bazirgan dibêjin ku tanha rejima Sûriyê bi serbestî karê xwe di nava bajarê Qamişlo de dike û bacan ji welatiyan distîne û di heman demê de peyedî jî baca ji welatiyan distîne. Lewma barê welatiyan girantir dibe û bi taybet di vê krîza aborî de. Li Rojavayê Kurdistanê roj bi rojê dolar bilind dibe û nerxê leyreya Sûrî dadkeve û pêdiviyên jiyaniyên sereket tune dibin. Peyedî jî ya ku bi zora çekan xwe kiriye desthilat berdewam e bi siyaseta ferskirina bacan û astankirina hemû hûrgiliyên jiyanê û bi vê yekê jiyana welatiyan alostir dibe û beriv pêş şerojeke ne diyar ve diçe. Helepçe Sadûn, ARK.